Piştî rêkeftina di navbera Rûsya û Tirkiyeyê de li Soçî, cara yekê ye konvoya nobedariya hevbeş ya leşkerên Tirkiye û Rûsya li Kobanê hatin û çûna ser sinûran û herêma ewlehiyê dikin. Lê ew ne cihê dilxweşî û pêşwaziya xelkê Kobanê ne. Li hember rêkeftinên Amerîka û Tirkiye û Rûsya û Tirkiyê di meha borî de bo dûrxistina şervanên Kurd ji herêmên sinûrî, piştî biryara rêveberiya Serok Trump ya vekişandina hêzên Amerîkî ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê rewşa wê herêmê aloz bûye û bûye cihê hêrizbûn, xembarî û bêumêdiya xwecihên wê herêmê. Niha ji me çi dixwaze? Em her kesek li welatê xwe ne. Em jî Kurd in, em jî serbilind in, em jî dixwazin heqê xwe bistînin. Kurd, Tirk ti carî na serqorî nikanê li me bike û nabê mesela hûn Kurd me tune jî bike. Em ti carî Kurd tune nabin. Kobana ku bûye sembola şerê li dij tundrêtirîn rêxistina terorîstî li cîhanê ku DAIŞ e û niha gelek ji xelkê wê vegeriyane ser mal û halê xwe, derbarê rewşa heyî pirsên wan yên bê bersiv hene. Umem Mutehîde tune, Rûsya tune, Emrîkiya tune. Şervanên Kurd bi alîkariya hevpeymanan şiyan bi hemî cûrên çekan DAIŞ'ê ji axa xwe dûr bêxin û herêmê heta astekî bi ewle bikin. Lê hêrişên Tirkiyê bûn sedema dûrketina cardî alozî û koçberbûn û derbederbûna bi sedhezaran kesan û kuştin û birîndarbûna bi sedan kesên sivîl. Lê niha li hember hatina Tirkiyê û karwanên nûbedariyê yên Tirkiya û Rûsiyê, tenê çekê di dest xelkê sivîlê herêmê de mayî, gileyî, hesret û kevir havêtine.